Silav temaşevanên hêja di xelekekî din de dîsa bi kêfxweşiyekî û bi coşekî mezin gera welatê me berdewam dike li bajaroka Tetwan bi gelek xweşbîniyan di xeleka din de me surprîzê xwe pêşkeşê cenabê we kir. Di vê xelekê de jî dîsa derdorê bajaroka Tetwan ku her çend li ser parêzgeha Bidlîsê be jî lê bi rastî jî ji bajarê Bidlîsê gelek navdartirîn û xweştirîn e ku Bajarokekî li devê behrê ye, li aliyekî gola Wanê dibîne, li aliyekî jî pişta wî çiyayê mezinên bilindên yê ku bi keskaya xwe bi daristanê xwe balê dikişîne ser xwe ye, li aliyekî çiyayê Nemrûd e ku li serê golekî mezin heye û li aliyekî jî çiyayê Sîpanê cihê evîna Siyabend û Xecê. Siyabendo û Xecê. Bajaroka Tetwan çi jê kêm e, tu tiştekî jî jê kêm nîne. Sêr bikin ka di vê xelekê de ez ê çi bime nîşanê we. Bendava Tetwan di Serhedê de bêemsal e û di Serhedê de cihekî wek Bendava Tetwan nîne. Gelek tûrên yê ji bo gebiyan yê keştiyan li vê derê bi 5 lîreyan hem welatiyan digerînin hemû vê xweşbûna Tetwan bi wan dine nîşandan. Li aliyekî keskaya daristanan û li aliyekî jî seyra gola Wanê ya xweşik û bedew. Yanî havîngeh di ser bajaroka Tetwan de biya min nîne. Kerem kin em bi hev re bibînin. Li navenda bajaroka Tatwan parkekî bi navê Filîstînê heye ku xelk têne li vê derê rûdinên. Mesela qehwekî ye, qehwekî bi nav û deng e. Berî Remezanê li vê derê awha tepsî tepsî çay digere. Lê belê Di meha Remezanê de jî ev qehwe vekirî ne her çend vekirî bin jî lê servîsa çay tune ne wiha rûniştine. Belek xwe li hev didin, ji xwe re sohbeta dikin. Heneka dikin nizanim. Henekçî we kî ye di nav we de? Ola borke tu yî. Ji ku yî? Kizvak. Kurdî kizvak e, Qıyı düzü. Qıyı düzü ye. Seb ez gelekî baş dizanim. Îja te çima wisa bîna mehkûman ha xwe daye wî alî tu nayî nav ew kê di navbera we de Ez derbas bim got ez ê biçim li mêjê. Kêf halê we baş e înşallah. Birincî ye? Ê elhamdulillah. Emrê te ji ê tevan zêdetir e li vê derê baş e? Yanî enerjiya te ji ê tevan zêdetir e. Ji ber çi ye ev? Vallahi wisa hema hîro. Navê te xêr? Navê min Hacı İsmet. Ramazan hewa şo derbas. Wallah xweş dibûrî. Xweş dibûrî. Qet ha? Yani hewa xweş e? Hewa xweş e. Hûnik e, xweş e. Belê. Erê wallah. Sohbetê we li ser çi ne malûm? Yani sohbet û li ser çi dikin? Qoniyê we mijarê we çi ne? Em jî ji xwe re xeber didin. Ew işte. Roj belkî rojî ji bo çi Xwedê ferz kiriye mesela? Buna Xwedê çêkiriye Rabbi alem pêxember çûye Mêracê yê re wehd kiriye hatiye gotiye evdê te tu rojî bigirî tu nimêj bigirî 5 riknê Îslamê heye dê. Dua dikem jî ya Rabbî tu ma hûnê nesîbê hemî Müslüman kê me jî bike. Amîn. Cemaet ez ji we pirsim yanî dibêje em li em 11 meh li hêviya Remezanê ne ku Remezan were. Pekî dibe çi? Te got çi? Xuda ez hebî bînim. Rojî ye hinekê mehdê xwe tirş kirine. O jî xwe tarol kirine. Heke ku xwe tarol neke so jî kêfa wan xweş e. Kêf xweş e yanî? Belê so kêfa wan xweş e. Erê wala kêf xweş be. Sadece xwe tarol dike. Pekî tu çima li be ew dibê em li hêviya Remezanê ne 11 me tu çima xwesa Na na Xuda 11 me nomîn me hêviya Remezanê. Çi em sakin çi wext hatiye min wî çaxê bigirin çi çax çû em derbas ke misafir. Xêr hatiye bi xêr bila here. Xêr hatiye bi xêr tê biçe. Yani wextê ku farmakolojî pêş de neçûbû derman derneketibûne piyasê nebat hebûn, giya hebûn, xelkê bi van giyayan şîfa didîtana. Li Mûşê min behsa caxê, jaxê ji we re kir. Tiştekî din jî ribês e. Eva hemî hatine ribêsan. Ribêsê Bilîsê yê Tatwan yanî yê vê parêzgehê. Bê emsal e. Xaltî tu jî hatî rebêsa distînî. Hatî rebêsa. Na alo. Rebês firoş merheba navê te bixêr. Navê Fadil. Fadil can. Belê. Te van rebêsa ji ku haniye bira? Vallahi min jî hîzan aniye. Ji çiyayê hîzan? Belê. Çend metre bilindahiya de çêdibe ev rebês? Valla çend metre zeh bilind ciyê bilind. Bêje wala metrekî destê min de tune bû ku ez bipîvim. Aynı Aynı Lê bilind e gelel çiyayê bilind e. Belê belê bilind e. Herekolê. Tu çiyayê Herekolê ji ku nas dikî? Hey bavo wala tu baş geriyayî. Çiyayê pişta Sansê, Nizêrê wan çiyan hatiye. Wellahî ez ji te tirsiyam bavo. Ez ji te tirsiyam çimkî gelek baş çiyayê me nas dike. Pekî divê ku ciyê bilind be yanî çend hezar metre 1500 2000? Heye heye 2000 metre. Erê di nav berfê de ye? Belê. Kîjan mevsimê de ribês çêdibe? Wala Nîsanê de başlanî. Nîsanê de dest pê dike heta Hezîranê. En zaf dibên ji çi re ew ke? Şekerê re. Wala her tiştê tu dizanî cewere li vir. Cewere cewere Xwedê. Şekerê re, tansiyonê re, ji mîdê re. Erê êdî. Serêşê re, her tiştê re baş e. Te te tecrübe kiriye te deneme kiriye. Tecrübe kiriye belê belê. Rastiya wî jî bînerên ezîz. Li Amerîkayê sala çûyî profesorekî xas ma li ser vê ribêsê Araştırmekî, lêkolînekî gelek berfireh kir. Got dermanê yê şekirê yanî ew nexweşiya sûkerî ku jê re dibêjin ereb dibên sûkerî ji başûrê Kurdistanê xelkê me jî ku dibêjin sûkerî yanî nexweşiya şekirê yê glîkozê a dermanê wî ev e. Lê belê ji ber ku hê tiştekî bêxweyî ye bi rastî di cîhanê de nayê naskirin. Tirk ji vî re dibêjin çi? Dibê mûzê mûzê Kurdan, mûza Kurdan. Awha bidime nîşanê we temaşevanên ezîz. Awha ku te evî awha kir. Evî jî awha kir. Oho ev hate xwarin. Fadil kerem ke. Kî bêje kî nebêje bajaroka Tetwan bi derdorê xwe, bi gundê xwe, bi çiyayê xwe, bi baniyê xwe, bi dehl û deviyê xwe, bi daristanê xwe bihuşta ser rûyê Serhedê ye. Yanî Serhed rastî bi Tetwan û bi Bidlîsê xweş e. Temaşevan ezîz, gundê Kurtikan, gundê Porê û gundê Xizûrkîn sê gundên derdorê behrê ne ku aliyekî wan daristan e û aliyekî wan jî behr e. Behra Wanê ye, gola Wanê ye. Hûn dibînin ku ev orman di vê demsalê de ev daristan li derdorê Tetwan çêbûye ku hele hele îsal baran jî zêde bû bi rastî wek behra reş, wek Qeredenizê ye. Yanî mebesta min ev e ji Kurdê bera. Bila qet mereqa Qeredenizê yê di Behra Reş û Trabzon û Rîze û wan deran nekin. Bila werin vê keskayê, vê oksîjenê û vê xweşbûnê li bajaroka Tetwan bibînin. Hem di warê geştyariyê de hem jî di warê xweşbîna tebîet û xwezaya xwe de bajaroka Tetwan emsalekî ye gelek baş. Li Serhedê. Di cîhanê de însanê herî bi siûd û herî bi şans însanê ku bizanbe bigere ye. Biya min. Li ser çi dibêjim? Mesela em bêjin hûn hatine bajaroka Tetwan. Di nav çarşiya Tetwan de hûn geriyan we ji xwe re xwarinekî wî yê navdar xwar û hûn çûn wan dibên wela me Tetwan dîtiye. Nexêr we Tetwan nedîtiye. Heger ku hûn hatin bajaroka Tetwan, parêzgeha Bidlîsê, heger hûn gundê Porê nebînin, vê xweşbûyîna wê nebînin, nebêjin em çûne Tetwan. A kerem kin. Yanî teqrîben 20 kîlometre oha mirov ji Tetwan tê ber vê behrê Aliyekî behra wî yê oha şîn, ev lat û çiyayê wî yê bi nav û deng, her wisa ev daristan bi rastî hêjayê dîtinê ye. Van şikeftên dîrokî bidime nîşanê we ku di dewra antîk de maye, li vê derê şikeftên bi nav û deng yê di gundê Porê ye, gundê Pora Tetwan e ku 20 kîlometre Dema ku mirov ji navenda bajaroka Tetwan tê, mirov tê gundê Porê û ev şikeftên bi nav û deng, ev şikeftên ku jê re dibêjin li ser ziyareta Bapîrê Kal ev şikeftên wiha hene. Ji xwe li ser rîwayetan ku Bapîrê Kal ew kesayeta mutesewif dihata diketa van şikeftan çilet kira yanî diketa înzîvayê. Çile ji xwe bi navekî kurdî ye ji ber ku 40 yanî 40 yanî reqema 40 hejmara 40 40 roj ew mutesewif dihatin diketin van şikeftan û îbadet dikirana nedixwarana ranedizana tenê îbadet dikirana ji ber wî ev eziyet bû cefa bû û jê re hate gotin çile. Ji ber wî dihatana li vir çileyan ne tenê ev e di ola îslamê de heye, di ola êzdîtî de jî heye, di ola xirîstiyanî yê yehûdîtî de jî heye. Şikeftên mezin in, şikeftên gelekî balkêş in. Ev e dibe nesîb ez ê şikeftên porê jî bimînim. Ka em lê binêrin di nav van şikeftan de çi heye ev e çend pêlik e teqrîben 30 pêlik derê şikeftê ye. Şikeftekî mezin e, şikeftekî gewre ye. Ev em ketine li vê derê. Sicade hene û taş ji raxistine. Wekû min got ev e neh tenê di dewra Îslamê de beriya Îslamê jî mirovên olî dihatin vê derê diketina înzîvayê şikeftekî bi vê rengê ye. A ev şikeftekî mezintir e. Şikeftekî gelekî mezin e. Lê şikeftên bi vê rengê bi rastî yekî ji min re gota wela li gundê Pora Tatwan heye min ê bawer nekira bi rastî. Behs kiribû min seh kiribû ku lê bi vî oo werin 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 vê derê bimînin. Yanî şikeftekî ne tenê wiha girêdayî di her dehlîzê wî de em bijin tiştek din de tê beriya me, şikeftekî din tê beriya me. Rastî Li vê derê jî îhtîmalekî mezin ev e sarnicekî avê bîye ji bo ku tê de av depo bikin, tê de av muhafeze bikin. Ji aliyê wan şaristaniyan ve hatiye kar anîn. Gelek tiştên balkêş li vê derê jî hene, dehlîz li vê derê jî hene. Weke ku hûn dibînin ecêb. Temaşevan ezîz yanî çi jor çi jêr hemû dehlîzên gelekî ecêb in li şikeftên porê. Pêlikan em derketin em ketine wan şikeftan û di vî aliyê de jî ji van şikeftan gelekî hene wek ku hûn jî li vir li van deran jî dibînin li hember Tatwan li hember çiyayê Nemrûdê û li aliyekî jî ev şikeftên bi nav û deng yê pora bajaroka Tatwan. Pêşiya malê xendeke feqîr dêrê lêveke keçik diçe ser çiya gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xendeke feqîr dêrê lêveke keçik diçe ser çiya gotina bavê xwe nake.